Ji Kobanê Mistefa Henîfî endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû li gel min e. Kak Mistefa dembaş bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim niha bizanibim rewş li Kobanê çawa ye piştî van topbaranan. Silav û rêz Kak Dilbixwîn ji te re û ji temaşevanên Rûdaw re. Îro bi rastî saet teqrîben 11 dest pê kir topbaran li Xerbî Kobanê û li Şerqî Kobanê ji Qeremûx ji xwe teyareke balafireke Tirkiyê li nuqtake eskerî Sûrî xist û li Xerbî jî hema ez kanim bibêjim hindir beled da jî hindir Kobanê da jî ji xwe beledî kirine armanc ji xwe re hinek bi reşa şertan avêtin wan dîwarê wan quliqulkî kirin û her wiha li Hacizê Cerablusê ê hema ji Kobanê şixulî 2 kîlometr li wir jî topbaran kirin. Bîtir yanî li girê ew ê girê Til Şeîrê. Girê Til Şeîrê girê Til Şeîrê jî ji xwe nîzam tê de ye yanî. Çar topbaran ji ber ku nêzîkî gundê min e ez xweşik dişopînin wê wî girî şixulî kîlometrekî nêzîkî min e. Li wê derkê topbaran kirin çar top avêtin wê derkê bes tu ziyanî çênebû. Tiştê ku ana îro tê xewnandin, tiştê ku ziyanî çêbûn welatiyek birîndar bûye û du leşkerê Sûrî jî jiyana xwe ji dest xwe dane. Aha, dibêjin şer li li aliyê Sûrûciyê û Kobanê jî çêbûye yanî Tirk dibêjin walî Orfa Roha dibêje ku eskerekî wan li Sûrûciyê hatiye kuştin û yek jî birîndar bûye. Sûrûcî dizanî yanî li ser sînorê Kobanê ye. Li wê derê jî şer derketibû li gor ku Tirk îdia dikin? Me tu carî nebîstê, tu agahî negihiştine me û min nebîstiye jî ku li ji xwe em di sînorê Sirûcê de ne, min nebîstiye ku tiştekî wa çêbîye bi rastî. Belkî va îdiatin pê yanî tebrîr dikin ku ino kanibin êriş bikin, êrişê Kobanê bikin. Tu zanî berî du mehan jî careke din êriş kirin, tu tu leşkerê wan natibûn kuştin yanî. Ev ji xwe îstîfzazat in yanî ez dibêm belkî name ne ji me re dişînin, ji ji nîzamê re dişînin. Name ne vana dişînin. Hêzên Rûsya ev cihên ku hatine topbaran kirin yan jî bombebaran kirin kek Mistefa. Tenê hêzên yanî hêzên Sûrî tenê li wê derê hene, YPG ye, HSD ye, hêzên Rûsî li wir hene yan na? Kesek li vir tune ye, ji xêncî nîzama Sûrî, eskerê Sûrî tenê li vê derkê ne. Ji xwe nuqteyê wan hene, li Til Şairê hene, li li Sûsanê hene, li gund li seranserî sînorî şerqî Kobanê û xerbî Kobanê nuqteyê wan hene. Her mesafetê 15 kîlometran, 10 kîlometran nuqta ku wan li wê derkê, ew li wê derkê diparêzin wê meselna. Aha, baş e. Ev cihên ku hatine topbarankirin, yanî rastî êrişan hatine ji aliyê Tirkiyê ve. Hemû deverên sînorî ne? Yanî hemû li ser sînorê Tirkiyê ne? Ev deverana gişkî li ser sînorê Tirk. Ev deverana gişkî li ser ser sînorê Tirkiyê ne. Erê. Kobanî ji xwe tu zanî, tu ji Kobanî tu ji dizanî yanî sînorî Kobanî û Tirkiyê bi hevdira gelekî dûr e mesafet ji ji hidûdê Girê Spî de hetanî hidûdê Cerablusê. Şixulê ez dibêjim belkî zêdeyî 60 kîlometr heye. Ev gî seranser di ser ser sînorê hidûd e û tobaran ji xwe zor mixarê de ji ser nuqta ber ferêt joreke de dest pê kir û hetanî gihîşte Qeremixê yanî Kobanê şerqê xerbî Kobanê bi 30 kîlometr û şerqî Kobanê 20 kîlometr hate topbaran kirin. Tu koçberî çê nebûye yanî dixwazim vê zanibim rewşa xelkê li bajêr normal e, aram e xelk xelk jiyana xwe normal berdewam dike? Jixwe min kak bidil bixwîn min berê jî got yanî berî du mehan careke dî min te re ew kir ez hêvî dikim xelk koçber nebe vê carê ebeden koçberî çê nebû û ne ne cê metirsiyê bû jî bi nefsil weqt yanî kesek koçber nebû û jixwe xelkê ji tê astekê ku ino koçberî ne yanî hema du top avêtin erê na bes îştiyah tune bê xelk narivê xelk wê şûnê xwe de xelk bi erdî xwe de were girêdanin. Kobanê, xelkê Kobanê xelkekî jî zêde girêdayî erdê ye. Yanî ew qetlîama mezin ku hate ser Kobanê xelk hemû koçber bûn. Piştre hemû vegeriyane cihên xwe. Miletê Kobanê miletekî wiha ye Kek Mistefa yanî erd ji bo wan hemû tişt e. Yanî ku gotin erdê min yanî erd e. Êdî dinyayê bidî wî dev ji wî erdê xwe bernade. Gelekî spas Mistefa Henîfî endamê Polîtbîroya Partiya Pêşveroj ji Kobanê li gel me bû.